Serokê Amerîka yê hilbijartî Donald Trump soz dabû ku wê di 100 rojên pêşî de ji dema serokatiya wî guhertinên mezin di Amerîka de bike. Mîna geşbîna yasayan û paqijkirina Washingtonê her wisa jî parastina mafê karkeran li Amerîka. So we're going to defend American. Em ê berevaniyê di ber karê Amerîkî de bikin û em ê wekî cengekê lê binêrin. Trump soz da ku wê gelek pereyan li ser peydakirina kar xerc bike û daxwaz kir ji bo sînorkirina dema endamê Kongresê. Her wiha jî wî soz da ku wê dîwarekî dirêj di navbera Amerîka û Meksîk de ava bike. Lê wê zû rastî astengiyên rasteqîn bê ji aliyê siyaseta Washington û hikûmetê ve. Bürokratiya Amerîkî tiştekî sist e. Hin nelihevhatin hene li ser planên Trumpê ji aliyê partiya wî ya Komarî li ser planên wî yê bingehîn. That's not something that Republicans Ew tişteke ku Komarî di Kongresê de nexwazin bikin bi xerckirina perên ku pir bê encam bin. Rawestandina bîma saxlemiya erzan yan Obamacare dibe ku bi asanî bê kirin, lê tiştek di şûna wê de nagre. Ez bawer dikim dijayetiya bîma saxlemiya erzan zêdetir bibit. Trump bi lez dikare şûna Obama di desthilatê de bigire. Lê ji bo pêkanîna tiştên ku soz dabû ji bo guhertinê wê demekê dirêj bixwe. He cannot do that. Ew nikarit bi sanahî pêk bînin divê li destpêkê tebelgeh û rênmayî hebin û ev sal pêdivî ne û heta nehêlana hindek biryarên wî dîsan demekî dirêj divê. Ji destpêka serkeftina Trump wî xwestiye ku bibe serokekî neasayî û hin helwestên xwe sist kirin ji aliyê mijarên serekî ve. Piştî hevdîtina wî bi Obama re Obama li ser wî got ew kesekî pragmatîk e. Wî jî li ser wî got ew kesekî mejî vekiriye. Wekû diyar dibe ku ne bi asanî wê dema Trump derbas bibe.